Slav temaşavanên hêja îro 23 payîza navîn 2021 em disan bi programekî nû ve bi we ranê. Îro mijara programê Kurdên Bînboxayê û Çîroka Alo bi Tirkî İnce Mehmetê naskirin. Kitaba romana Yaşar Kemal ya meşhur. Nîvanê me Kurdekî xort naz ya mentıqê û rahatsız e cara dinê me bi Tirkî bîvîra programı çêkir. Em disa û xêr hatin dibenê û tu xêr hatî çi dikê rindî? Xêr spas mamoste xêr li bê ez gelekî rindim hûn çê rindin. Em zî rindinê spas ez ê spas dikim ve aniha da ferqiyetêk dît em nabêjin em navxêrê da dît em dibêne xêr lê bî. Erê mamoste. û bixe ji mintiqa Maraşê Bînboğa bixe disan ji aşîra Şadiyan e bawan zêvekî ya me kurmanciya wan yê me nêzîkî hevdî ye ew jî xêr lê bî dibe nabêjin me navxêrê da dît. Xêr lê bî dibêjin yan jî xêr û silamet jî tê gotin. Ha xêr û silamet hatî rast e. Ev jî tê karanîn. Rast e. Me cara dinê qala Kurdên Asyaya navîn kir bi zêdetiyê me qala navî wî memleketê çi bû? Kırgızistan. Kırgızistan kitabekî teze ye dereqê Kurdên Kırgızistanê da eger li wirê heye em dikarin carê nîşan zî bidinê rejî kitaba ûr derheqê Kurdê Kırgızistanê da belkî hemen hazır mebîn gavkî din ev ê muhakkak bê. Niha me got Kurdên Bînboxayê dest pê bikinê daviyê em ser kitaba Yaşar Kemal İnce Mehmet bisekinî İnce Mehmet ji Çîroka Aloyê ji wirê hatiye girtin em qala wî dikinê daviyê disan ser kültürü folklora Kurdên mintiqê em ê bisekinê Kurdên mintiqê Kurdê Elevî yan zî rêya hextê naskirin em ê servan bisekinê. Bînboxa Kurdên Bînboxa ku derê ye li kujan memleket kujan aliyê Türkiye yan zî Kurdistanê belkî Bînboxa tê naskirin. Ez berî her tiştê temaşevanan hêjera yevare bi xêr dibim. Niha Bînboxa çiyayekî dirêjiya Torasan e wek sîsle Bînboxa tê naskirin. Çiyayê Bînboxa di ser sê sînorên bajarê ne. Di navbera Qeyserî, Mereş û Edenê de dimîne. Kurdên yên ku em dibêjin Kurdên Bînboxa ne evna bi gelemperî li bajarokên navçeyên Sarız, Tufanbeylî û Goskîn yan jî bi Tirkî Göksun. Yên kî wan doran da dijin dimînin bi gelemperî ji wan re yan dibêjin aşiret yan dibêjin Kurdin aralı yan jî dibêjin Kurdên Bînboxa. Kurdên Bînboxa ji piranî sê eşretê de müşekkile Sinemîlî, Şadî û Xoşgirî. Evna ne di nav bajarên ne di navçeyên de ne evna bi gelemperî gundên navçeyê ne. Mesela di nava
goksine de pır kurmanştunu ya ji dınava tufan beyling ya ji sarzede pır kurmanştunu bu gelemperi vana gunden van navçeyanda deminin. O gişt kurmancın kurdun dusi tane gunden vana hene ve büyük örtülü ince mağara işte dusi tane gunden evine zazane yemayı giş kurmancın gunden kurmancan dazi hinek malbaten zaza em zaza ne beşin ve der ki dımili hegeri ki zamanı dımili da bafi em vanara dbeşin dımili zaza ne beşin u ez ora usa disa bejim kurden bin boğa diroka vanaji digeşi hatta 2 saat sal 3 saat sal bereye jivana peşta ji Malatya Akçada ji Elbistanê ji Erzincanê ji Sivas Kangalê ji Sivas Zareyê İmraliyê ji Dêrsimê gundên cur bi cur navçeyên cur bi cur başarên cur bi cur da koçî dikin tên û li Maraş Adana û Kayseri'ye de şun dibin mamoste. Evet, bici de ben. Peki Evet. navan da mesela navan aşiretan da her ikem le mıntıke kucan aşirete sinemeliye Ye her iki evnar Kurmeşan'ın. Evna du gundun yek gunde Darıdere'ye gunde dineşi Ağdere'ye evna bi tahmini sale hezaru daviye hepsedan da ten bere gunde Darıdere başı zihneki juvana terim koçi gunde Ağdere'ye yetfan beledikin. Gunde Darıdere ji gradayı ye sarzeye. Tek otun ki vana ji hele Adıyaman Malatya ten mamoste. Servana Erzincan. Eşire kurmeşanı. Yani yekem aşirek kutte cihtibi bin boğayan nabevi eşire kenderi emdizanın kurmeşanı. Başı beri herkesi kurmeşantın. Başı Şadiyan'tın. Beri ya hoş giren Şadiyan'tın. Gunde yekemin Şadiyan'jı Gunde Karakilis. Yani bu Türkiye Altınova dibêjin. Dîroka gunde Karakilisî jî digeşi hatta 1800'dan. Destpêkê Hesadan da êdî Kurmanç Şadî ji Erzincanê gundên Refahiyê wek Sarıkoç, Odunlu, Bagasor, Gemecik, Xışto, Gulensu ji van gundan da koçî dikin û tên berê gundê Karakilisê Altınova ava dikin û yekî gundê Karakilisê ava dike navê jî Kürtbeye. Kürtbey li Erzincanê defterdartî yani yên ku vergi top dikin, pere ji xelkê top dikin wî karî dikiriye û em tahmin dikin ku devlet wî banê vê derê kiriye ji ber ku van doran araziyan wala bine, tal bune, pir kes vê derkî de nemaye. Ermenî filan jî berê de van doran da koç kirine. Ji ber vê yekê arazî tal biye, devlet wana ban vuriye, ban bin bohan kiriye, gotiye varin van doran başûn û vergiya xwe bidin. Ji ber vê yekê berê yekem Kürtbeyti başêzê qabileyên dinin yek bi yek tên. Piştî vana zê eşira koç kiriyan tên. Eşira koç kiriyan zê evna zê te gotin ki berê malbata Laçinan tên. 1890 da koç kiriyan tên, sine milyan tên û ye davîzê Dersim milyan tên. Vek mesela malbata Kangozade piştî terteliyê Dersimê hinek malbat tên li bi gelemperî sarzê gundê ince mağara şun dibin mamoste. Evet. Vav kurmeşan aşiretekî dimiliye yan kurmancı? Kurmancı mamoste. Kurmancı. Evet. Li mintıka me mesela Qeza Hafikê zede hejmar gundê wan hene werxuyayê wan bar ciyê dinê zikirine. Lê tabii va berê hatina kurmancan li wê kî rûdiniştiye? Gundê Tirkan
eri Van tane de pır gün tune bir yemem usta. Bir gelemperi eşira ela kırıntılı, tacirli, e, beyazıtı. Bir gelemperi ze eşira tacirli dibejin. Vana vedere vek yaylak kışlak bu karanine. Yani te gotun ki demaku kurtten van doran şundubun van şunana eşri tacirli andadı kırın. va Cerit. eşi Evet. kurmancı yan Ta, Türkiye. tacirli u ceritli ona afşarın. Avşarın he. Evet. Juha naha pir naven çiyan, naven eştara ben nahala naven dınajı je eşira tacirliyan cerit anten. Bere Eri vana navdana derdoreme. Başa kurmancıma hatine evna goreha navem kurdi navem kurmancı dane çiyen xo nahalen xo derdoreha gunden xo. eri. Peki va avşar mesela tekala avşaran kır avşar Evet. em dizanine tarihi de hındık avşar ne Türk'ün hındık avşar zi kurmancın. Avşar evre çebun kurmanc bu ne yan Türk bu ne? Naha ne got yani baprenme dibeji dema kurmanç hatın eve deri tabi bana ne kurmanç bu ne? Lebeli dınav avşaranda pır elevi hebune. Bere vana ve gerandı ne bu ne sunni ama diroka vana tarihe vana da prani avşaran ve elevi bine hatta naha Kayseri Tomarzade heft heş günden avşaran elevi hene. Eri. Yen kuvveter ki de diminle kurmaşti ve kurditi ve alakayı vana tunebiyem amusa. Kendi Eri. rezdizanım. eri. Ez dixwazim derek avşaran da malumat ki kim bidim nam vexta em qala aşiretan dikini pir caran aşiret vek etnik bi temamî girêdayê girêdayê gelikiye yan zî ırk bi nijadikiye lê werne car caran hinek aşiret hene destpêkê da ev girêday endamê wî gişt ji nijadikine lê wexta fere dibî ji kesê dinê zê ji nijadê dinên zî kesan digirî ev mezin dibî digeşî asta bilind heta devletê ji ber wî ne mecburiyet ki wa tune gerek oğuz bî gereksî yedinan bî mecburiyet tune ki ev bi tenê Türk bin pir caran nav aşiretê oğuz andazî mesela aşiret bi tenê ji Türkan peyda nabî navwan da zî gelek milletê dinê hene wexta em qala avşara dikine kelime avşarê zaten kelimekî îraniye Kurdiye bi Tirkî manawî şelale ye ve xuya ye piraniya wan berê Kurd bûn daviye wexta Tirkan hegemoniya girte destxew giran ber bi Tirkiyatiyê da çûn Heri yani ez viyan kabul dikim ji ber ku naha eşetek kırıntılı heye erê yekşi leki evna beriye çersat salan derdura çiyayın binbogada bir ciş bu ne? Te gotun ki mes eşirete kırıntılı kurdun evnaz vek avşart tenas kırın dısa leki hene eşrete leki belki ve bistiye lekan devoka leki dağfın erê bu keleperi devoka vana neziki ye kurmancen çorumeye naha evna lı kozane yani sise kozane gunde hamamköy gundeki erê geleki mezine gişt asimile bine kurmancı yoka bir kirine ama to heger hali du set sesat salbere vana giş kurmanç bine o kurmanç ahıv bine aha naha giş bir kirine uvek afşar erê fadıdın nasıl erê na mesela maciran İmranlı gundekeye navê wî gundê Ceritê ye Cerit hı e gundekî zêdetir nüfusa wî ji Saranê koç kiriye navê Cerit yan zî aşîra Cerit pir caran di tarîxê de derbas dibî heta demekî lîderê wan falan sêvazê şer dikin sêvazê bi dest dixînin werxuya ye
va aşira blade bir her yek beylik badı çe henek için Yozgat'ı henek için Tokat'ı Luan Deran Paşa gram beri dibin evi Paşa dibin Türk ev prosesa bir abay xılas dibi. Evet. Nan gerek nüfusa Türkan ki Türk hesap dikin Kürdan peyda dibi ev va Rasya nay zanin zaten devlet bixezi bizaneti dixazi van tiştan beş yerini ez dixazim yani hatana koç kiriye tabi giredayı pişti Mustafa Kemal koç kiriye katliam bul de vaneke bar kirne çune göksüne tufan beriye verxuyaya beri bar kirne jiber koç kiriye zaten yani kitaba Ali Rıza Çelik derkısı bu lüre gerek belgene vay bağımız zime pay vakit mesela hezar heyse de heft pence heft pence şeş lember Kürde koç kiriye operasyonu ki gerek mezin çedibi penc bölük şeşhaneci Ordu Anadolu'da se bölük süvari dukta topçu yekize Sivas Erayet yerel askeri birlikleri operasyon ki gerekmezin çedikin pır kesan döküjün millet pıjı bela dikin her yek beyliki ba geleki van digirin gekeki vekin yani mühümün yazı seroki aşiretine van digirin de ben sürgün İstanbul edikin verhuya netice vantıştanan zihnek muhakkak zor destiye işi devlet işi herkes belki drevin tenvan duran ama gora tahminimi na cihenki vana la Erzincan'ı diminin duizani nüfusa kurdan geleki züz ededi bir. Zuz ededi bir rast. Züz ededi bir o edi şun zevi tışt yenku neminin evna edi bareha maleha digirin Utem ve deri. Jüber ki yenki bere hatın, evana hatın vura, bu geleki arzan, zevi ditin, şun ditin, maloka çekirin, şun heye, ciheye, berfrehe. Yani bu gelen peri yenki kesintin, yan cih yanzi zeviyoha, Erzincan'ı, Sivas'ı, yanjı Dersim'e nemaya. Yanjı pırskrekane dınav eşretende ve khuyni. Kısmen khuhane, tişten khuhane, evna drevin temvan duran. O yanjı yenku merak tıkın. Akrabeyen khuha, heval hugren khuha, hatın evan daran, evnazi koçi van duran dıkın. Kıtlık, bırçiti, belki jindeki tesira zor destiye devlet işi ama praniye vana jibo cihenk vana ten nüye, tazeye kesveder ki nemini o zevi arazi pire. rast. Prani jiber ve eketen yani. Rast. Jibo ki hayda idare bikin. Rast. Yani gavadini tekala günde gemeciktir mesela. Refai girdayı Erzincan'ı. Devre yani salek buçuk yanında yazdılar. Küçük ya kadar nüfus avan zede. Bu zaten Mero vakti jübre derbaz dibi belki bana bıçık hadi dikirinci. Belki arazi tine çiya ya kevir. Kevir kurşu van duran. Bir koçarı. Rast. Prani koçe vanın vanancı. Jiber şu mevzu sadıbi mesela to her kijan gunde ev gund neji eşreteki da çedibi. Mesela to heger her Dersim'e yanjı Erzincan'ı belki gund dibek tani eşreteki. De heger to var goksini sarzı tufan beyliği to dibini ki dınav gundeki de tamam belki eşreteki ama bist kabilene, si kabilene, çel kabilene. Juda kabile yani juda gundan da ten goştukin yani. Evet. Geleki spas na em disan daviye paşe vegerni mentıkı derhaki folktara Baveriya zamanı mentıkı kurmancada kazi bikini leberivi ez dixazim em ser kitaba Yaşar Kemal İnce Mehmet yazı Çuroka alo bisekinni 3 Oktober 2018 من درک بیا دا فیسبوک دا تشت پای وکر بود لوراج منطقه ج مراشه سردر آلخاسیه یه آلی که ویج آلخاسانه آلی که ویزی قوش کریه وی قال کر بگوتو بو و
İnce Mehmet esas xeda İnce Mehmet ne aloye çiroka aloye hatiye girtin. Vanam digo se brabune yek jwan bar veke kiriye Almanya kiriye. Vanan işte neziki de penç kesan yani panzde kesedik kujun min ev vekir bu paşe van rojanan ez rast niviski dine atım yanzite pay bakır bu fikri doğan derhak evi da epey Lekoliniki berfre çekiriye Çiroka Alom, Çiroka Yaşar Kemal, İnce Mehmet, Çıtan ve Kevdine. Tu diye derhak ya da çı bibeci, çı malumat etenek uğur. Naha beri eşki alo Evet çepi bekin sis verne ere ye çeft kıncesiz. Evet çolak bere be kurmancıya me. Ye çolak bekin sis he. Ere mamoste rastes. Yaşı sermile çefte dibêjin. Naha mamoste beriyo ez dixwazim hinekî agahî bidim derheka Kurdên Bînbova da 100 sal berê 120 sal berê gundên Kurmancan da gundên wek Kekloğlu, wek Goynik, wek Altınova yan ji gundên din da aga hebûne. Agatî yani niha daviye heftê heştê salê berê ji holê rabiye ama berê di nav van gundan da agatî hebûne û gund berê kar û barên ava çêdikirin û paşê zê yê dixwa xilas dikirin. Ava di nav gel û di nav dewletê da wekî telefon niha em telefona hemen telefon dikin ya baxek bû senkronize bû navencî bû heger xelkî tiştek bixwazî berê ji aga dixwast aga ji diçû dewletê dixwast. Molla Hüseyin jî hem tüccar bû tüccarekî bezirganekî gelek mezin bû ev miyan pêzan şivanên xwe ve mezin dikir û dirfoşt li hêla Helebê. Berê Kurdên Bînbova ticaretê xwe bi gelemperî bajarê Helepê ve çêdikir. Qaçaxtî gelekî di nav Kurdan da bilav bûbû. Bi gelemperî gundên Sarzê, Goskînê û Tufanbêliyê evina her mehê diçûn ji Helebê tişt dikiriyan yan ji dirfotin têniyan van doran yan ji yan vira da digirtin diberin wê deran dirfotin. Alışveriş dikirin yani ticaretê xwe çêdikirin. Ez tişkî be cümle vira heta sala 1970 şarê me mesela şarê Koçkiriye yan zî şad yan li xwe dikirin ji Helebê hatin verine digotin baş şara Helebê ye. Yedinê Şar, Kutmiye mesela Kutmiye ji Antepê ji Helebê deniyan kumaş pranî ji Halep yan ji Antepê da millet boxçacı digotin evna deniyan wan doran. Vana işte gelek bezên wî bizînên wî malên wî hebûne işte wana li Helebê dirfoştiye her sal 5 set heb 6 set heb 7 set heb dirfoştiye û gelekî jî zengûn biye alaqewî ji dibêjin Atatürkê ve jî hebiye. Hatta Atatürk ji wî xwastiye gotiye Molla Hüseyin em te bikinê qaymaxamê navçeyê Goksînê ev qabûl nekiriye ev gotiye ez çi bikim qaymaxem tim bile nehevce ez naxwazim serî xwe bêjînim. Axa yani axayê Keklûkoluk gundê Keklûkolukê Mêrikek mezûn gelekî mezûn bî û dihatiye naskirinê û jenderme jî bin destê wî de bîye. Em dikarin wisa bibêjin. Erê vazî koç kirîbiye yani erê koç kiriye eşrê koç kiriye Molla Hüseyin ji kujan niqabîle bîye derekê wî da tiştekî dizanî tu Pevrizî yanzî Valla pır nizanim ama Keklûkolukê pervîzî pirin belkî zî pervîziniz ama ji sedî set nizanim dibê ku û pervîzî bibe paşnavêvana niha Demir. Êdî paşnavêvana Demir e niha tê gotin ki tamî em sedî set rastiyê wana nizanin axa eşqiyalo
kiriye şivanê xwe û axîra ji Enqereyê baranek gelekî mezin hatiye û axa gotiye ki alora alo tu xwediyê wî bike ve emanetê te ye aman bila tiştek me serî wê. Piştî hefteyekî yan zî 4-5 rojan alo wî koçê baranê axê wenda dike û axa jî dibêjin dayîkê eşqiya alo re hinekî zûrmtî dike. Paşo alo tê dibînî axa diyê xwe re zûrmtî dike û ev jî tere ser meriyên Molla Hüseyin Meriyên Molla Hüseyin wî jî dikutin lê dixinin yani. Ev jî direve tere gundê Alişlibucak. Ev jî gundekî qoş kiriye yê Kurmanca ne ve derkî tê rastê Qarapaşo. Qarapaşo jî eşqiyakî navdar biye. Ne tenê li Kurdên Bînbavê da di nava Kurdên Afşinê jî bixa Kurdekî Afşinê ye. Di nav Kozan, Sayın Beyli, Xecin tê gotin, Tufan Beyliyê, Anavarzê de eşqiyak navdar biye. Ev alo digirî cemxa dike meriyê xwe alo êdî dibe meriyek Qaropaşa û piştîkî alo eşqiya dibe alo dixwazî heyfê xwe bigirî û tê gotin ki di meriyên Molla Hüseyin 23 meriyên Molla Hüseyin dikuşî ama piraniyên 23 ama piraniyê vana kal ne gencin ne xortin. Yani tê gotin ki piştî pêncê şestê heftê salîne vana. Tabii axa dirtîsî dibêje alo êdî min jî bikuşî berê tere sarzê Ali dibîsî ku axa tere sarzê Ali tere alo tere ser axê sarzê axa dibîsî ki alo hatiye sarzê ve demê telefonê ya ji telgrafê Atatürk'e dişinî Atatürk wî li navçeyê Goksînê de wîra qonaxek dibînî û çend hep jenderme leşker zî cem qonaxê de her tim nöbetdarî dikirine. Em dikarin wekî bölükîk tane ber qonaxê yani. Qonaxê Tirkan biye, sê qat biye tê gotin ki Molla Hüseyin qata siyan da dimîniye. Qatan dudiyan ya ji siyan da. Tabii allo dixwaze heyfê xwe bigirî o polînik wisa diçerxînî tere ser leşkerek jendermeyan da kincên eskertî, kincên leşkertî dikirî bi perenva û wekî leşkeran xwe dike û tere hatta cem qonaxê tabii herkes wî jenderme zan dikin kes nizanî ev eşqiyaloya ve derkî tere Molla Hüseyin dibînî û du caran davî jî û Molla Hüseyin ve derê dimirî û alî dibêje min heyfê xwe girtiye bila kes pêmî da dûmî da me eger kesekî dûmî de were ez ê wî jî bikujim ser hespê xwe yê sîsî dibe û tere diçe û tê gotin ki Yaşar Kemal di sala 1950 da tê gunda Alişlibucakê tê navçeyê Goksînê û malbata 3 qaçan heye 3 qaç di nav Goksînê de Kurmanca Goksînê de gelek kes naske ev ne jî berê eşqiyatî kirine bavên 3 qaçan tê ve derkî 6 mehan dimînê gund bi gund digerî û derheqê eşqiya alo da gelekî gotin pêv çîrok berhev dike û kilama eşqiya alo heye bi Tirkî niha Nurettin Reşberzî dendike wî jî mesela yekem tomarkirinê wî ji aliyê Yaşar Kemalê ve têkirin. Paşê Yaşar Kemal wî wek Pîrtûka tê gotin ki Pîrtûka İnce Mehmet wek Pîrtûka İnce Mehmet tê çap dike. Yani Pîrtûka İnce Mehmet li ser eşqiya aloya lê tenê em nikarin bibêjin ev ser eşqiya aloya di nav wî da tabii eşqiyayên dinêjê ye ji ber ku Yaşar Kemal
çirok bejeke o geleki çirok jî berhev kiriye tomar kiriye li çatı iskele kitabên pirtûkê wî İnce Mehmet li ser eşqê aloya em dikarin bibêjin. Em ji wî ku derê de dizanin eşqê alo wek pirtûk berê yekemîn car ji Veşanxaneyê Ararat wek Çepel Dünya çap dike. Wî jî Timur Karabulut 1974 da yan ji pêncan da dinivîsîne û çap dike. Paşê zê cildik çap dike cildê duyem dernekevî î paşê zê tê gotin ki Yaşar Kemal wek pirtûk İnce Mehmet çap dike û çapa yekem de jî tê gotin ki di notan da buxa dibêjî ev ser eşqî halatê nivîsandin. Erê. Erê ez dixwazim derek agatiye da çend malumat bidim. Niha aga kelimekî kurmancînê ne paşê tê bikaranîn berê beg kelimekî pir kemne manawiya xadê yan layê xadê manek were kem zêye. Lê aliyê sosyolojik da nav Kurdan da ba pir bi tê karanîn insanekî weke aqîl adamın weke beg tê nas kirin. Piştî Tirkî wexta yan zî Arabî zêde bû tesîra wî ji şina beg axazî hatî karanîn. Lê axa pir caran tabî elbette ew xwedî erdin millet bo wan kar dike. Lê hindik ciyan da mesela ciyekê agatî ne mümkün e erdkê me falan disan millet navxe da yekî weke beg dihejmerî yan zî weke axa dibe tu yani temsilcî gundê me yê berê muxtartî tune bû şuna muxtartiyê yekî weke axa yan zî yekî weke beg kar dikir. Vazî bi tişkî interesant. Erê berê mesela dibêjin derbas dibî mesela anha li vî gundê hena weke beg kî tê hesab kirin kîkî lay wî ji lay wî kîkî li wî malê rûniştiye ew mîrasa wî berdewam dike yani tiştkî wer heye. Ew gelek yorum têm em paşê em dikarinê li wan zî binerînê nayem ser ji ber ku bila me bî ez nikarim ser wan bisekirim. Yani weke pir caran weke akîl adam weke akîl adam kesên akîl axa lê burada vî çîrokê da tişkî interesant heye yani ji subayekî İnce Mehmet yan zî alo kincan dikirî. Lê eceba bi zanetî Tirkan kinc da eskeriyê kinc da va navkurmancan da yek pêş ketiye xadî milke malı milke va were kuştin ji ber ku Kurd bê milk bimînin ew jî mümkün e ne? Niha ihtimalekî wisa helbet heye li belê em rastî wî nizanî dibe ku Alî bi perenva subayê qan bike kincên bikire ihtimalê duduyan ji wekî te got dewlet her tim xwastiye di navbera Kurdan da şer derkevî. Niha Kurdên bînboxa em çima dibêjin di navberê sê bajaran de ye. Serkan ha. Kayseri Sarız Gradayê Kayseriye. Tufanbeyli Gradayê Edene'ye. Gozkin Gradayê Maraşe. Kurşi di navberê van her sê navçe û bajaran de dimîne. Mesela heger devlet servana listikan ney listine buna? Gundên Tufanbeyli Kurmancên Tufanbeyliye dikarna ser Gokskini. Ama devlet çıkırıya mesela navberem gunde Goynige u Fatma Kuyu'da belki 2 kilometre yan jitune yek gradane Tufanbeyliye kirne yedine gradane Goksine kirne. Yani devlet vanaji seperçe kirne. Yekşi em vek bu Türkiye'de beşin kan davası tişten vusa devlet her tim xwastiye van davan zedetir bibe. U yekşi dema Avrupa deri li Türkiye'ye vekir
Mesela gundên Türkan, gundên Çerkezan seri pasportê lêxistiye du mehenda, sê mehenda, salek da, du salek de pasport nehatiye. Dema Kurt ser lêxistine heftekî de, du heftekî de, sê heftekî de hemen devlet pasportovan şandiye. Çima ji ber ku wana tampon bölgeyê de dimîne. Ser sınırı dimînin dixwazî van doran vala bike. Ji ber vê yekê zî yani gotinê ihtimalê jî helbette heye mamoste. eri. Yani anahan İngiltere mesela hezmar ki gerek mezine Kürdi Maraş'ı, Kürdi Kayseri'ye yedinan falan. Em dibinde devlet rasi alikari kiriye. Jibovan tıştanazi Kürdin siyasi bir karaniye. Kürdin siyasi ilticavan kirne, jibovan müracaat kirne, yanzi ev teşvik kirne. Le Türkanzi va tışta va opsiyona va potansiyela ve jibohe bir karanine. Livra Kurd hatine ciyexe vala kirine daviye çedikin livra düşkulun pereyxe dişinin diçin bajarı Türkan wanderanci dikirin hem asimine dibin hem zî dibin aligiri ekonomiya Türkiye maalesef trajedik vaye. Na tabi va yek trajediye le trajediye adine alo Kürde yek atiye kuştun zî Kürde nabevi Molla Hüseyin her dağıtına kuştun. Yaşar Kemal roman ki dinvisini ji Kurdan çirok edigiri le qalnake va çiroka wî li Kıdırê girtiye nabêjî xadiye çîrokê qehremanên çîrokê kurmancin. Çima negotiye yani sebep çi eger bigotana çi dibû? Çi anda dikir? Heger bu gotuna belki Yaşar Kemal nedi bu mamoste? Ji ber ku ev ji bona pir frotuna pîrtikê xwe dema ku bes dike navê gundê Kekloğlu jî nebêjî Demiroluk dibêjî. Yani dixwaze ki la naye zanî. Ev tamamen bi fikrekî kitap frot zede bir kapitalist dibêjin ya mamoste. Fikrekî kapitalizme ye ne bahse Kurdên vana kirine ne bahsê Kurdekî kiriye ne jî çanda derheqa çandê Kurdan da tiştek wederekî nivîsandiye. Ev tamamen tiştekî ticariye mamoste. Heger bahsê Kurdan yan jî Eleviyan wederekî bikirina belkî jî pîtikê xwe nedahat firotin. Erê baba tiştekî pir interesant e yani alîkî da Türk çitan nêzîkî bir mesele dibin. Türk ji bo Türkan kıymeta çi heye eger tiştek vekî da berhemîkî da navê kurmancan, navê Eleviyan derbas nabî derheqê wan da ye ve deme Türk viya kabul dikin. Zedetî lehember agam bu zaten agatî navbeyna agatî û kurmancbûyînê da paraleziye ye. Wan sinemayê xe da kültûra xe da li her derê aga kesên ne insan zalim keseke sempatik ninin yanzi vekin zulümkarın nişandane ji ber wî tiştî berhemê wiha ra interesa Tirkan zêde dibiye. Eger berhem ki wan nenivîsînî berhema te çawa baş dibî bila bibî Tirk vî tiştê qebûl nakin. Va aliyê Tirkan nê aliyê dinê da nivîskareke dixwazî berhemê xwe bigeşî gel yan mecbur dimînî xwe biguhernî le pir caran zîbî teslimî wî dibî. Na mesela Yaşar Kemal da tiştê ki ez zede problem dibînim nivîsan destpêkê de nivîsan mecbur ma xas berhemê wî bigeşî kesê dinê bê qebûl kirin. Nivîsan şuwatir piştekî meşhur bû. Wî çima qal nekir? Va çîroka kurmancê rê heqe. Folklora vanan, kültüra vanan wiha ye min bas nekiriye ez mecbur mam. Bazî nîşan dide tir çawa difikirin. Dikariya qala wî bikirina ne odu? Dikariya qala wî bikirina heta daviyê milnê xwe da jî ji xwe pir kes nedizaniya ku Yaşar Kemal Kurmancê jî. Yani kurmanciyê xwe jî vedişart. Hatta amrê xwe daviye 2-3 sal, 4 sal, 5 sal xwe mabû êdî digot ez Kurdum, kurmancım. Berî wî de jî kurmanciyê xwe jî kurdîtiyê xwe jî diyar nedikir. Ev ji bixwe hûn jî dizanin Kurdekî ji Wanê ye. Wanê Koçî, Osmaniyê,
gunde Hamitli bu tiştik usadık. Evet. Dikariya ve derki behse Kurdan da jî, behsen Aleviyan da jî, behse rê heqê da jî, çandevana da jî, kultura wana da jî bikirina. Lebelê tamamen fikrên ticari ev wek te got romantîzmaya agatî koletî bikaraniye mamoste. Evet, tişta filmi veki dazı gereki derbazdı bir Yılmaz Güney dazı derbazdı bir yani aliye perspektifa Türkan ve mesela agatiye ne mesela lehemberbuyla Kurdane esas mesela agatiye yani harabiye agatiye jibo xrab nişandana Kurdan Erê bekartinin ez xrab wisa fikirim. nişanda kesin akil. Tabii Yani ne hevceyê ku em eşkıyan vekî qehremen nîşan bidin. Eşkıya evet, çi ye? Eşkıya dikujî, eşkıya didize, eşkıya tecavüz dike. Yani wekî te jî got eşkıya wekî qehremen nîşan dide û axa jî wekî meriyek zulümkar, zalim, xirab nîşan dide. Lebelê rastiyê xwe da belkî jî axa giş ne wisa ya jî eşkıya giş ne rûyê pakin. evet, raste. Tabii bir psikolojiya sosyal ve mirası kişt. Jiber mirası pişti hefte mesela hareketin şoreşker hareketin yıkara siyasi bun şoreşker digotun giştikan lehember ağam bun takriben geçti. Ve hinek anzi dev ji vazifeyi xeyen esası berdan vazifeyi wan esası çi bu mesela civata Kurd benim cemhevde Evet. kombuk cemhevde civata Kurd belki struktüra wî bê xirab kirin bê bahevdir ji belki bigeşî merhalekî joratir lê çi kirin mesela hinek siyaset derketin gotin em dijî aganê dest bi şer kirin hember hinek kesan vê carê ne li wir sermaye ma ne wek ma can güvenliği çi dibêjin can güvenliği yani kuştunu xirabî nizamçı ve tabi hizmete devlet kir devleti verxuyaya batışta dixas yani vî tişta da van sanatkarên ki edebiyatvanên ki nivîsandin zî weka wan zêye paya wan zêye wan dikariya rastî bînivîsandana yên ki tên generasyona ki tên wan hişyar bikirina. Divî aliyê de maalesef gerek Yaşar Kemal gerek Kesedin ezî sınıf edamane yani ez Muhabın aynı Musa Musa. Aynı Musa'ya yani kurmanç belki jî burjuvayê xwe pêşerejê xwe ji destê xwe vekuştin. gerek yemezî burjuvayê me hebûna vek millet edine ne em gavekî pêşdatır nezî paşvatır ki dünya alem bi kuva çiye em ezî bi wê re biçinî Kuş yani. eğer Kurd vermekin ve demedi bin eksentrik yani tiştê eksentrîksî tab vekninin yani Kurd ji ber ki ciyedinin tiştekî ne geyiştine avan tiştan vazifa Kurdanın yani em ji bo kobaynın vek deney ez dixwazim wî bibêjim niha te rastî qala tişkî kir tabi yani Yaşar Kemal Yedinan qala Kurdeyatiya xwe nekirin lêr ez dibînim hinek Kurd nivîskarê her mezin qala kurmancbûyînê serkurmancî zî bi zimanê kurmancî zî nivîsandine lê kurmancbûna wanan piştê mirinê li ku derê xuya dike yek berhemê wan e yedinê jî gorên wan e ne wilo Gorên wana, balbatên wana, eşrêtê wana, cîhwarên wana. Erê lê ez dibînim mesela wan li sergorên wan el Fatiha yan zî ruhuna Fatiha hatiye nivîsandin çima yek kelime bi kurmancî nanivîsinin yan zî ev nivîskar çima vasiyet nake ya sermezela min yek kelimekî kurmancî hebî Evet. bazı psikolojik gelekî xirabe ez dibêjim
Pıştı mürne de zih naxwazin xewek kurmanç bidin naskirin. Yani bak nivîskare gelekî meşhur ser mezelê wan gorê wan ruhuna Fatiha. Yani dibêjî ya Xwedê were rûyê min feth bike. Ez hebû yê seriye min kes tişê wan bila me nenivîsînî. Emrete dirêj bir mamoste. Evet. Zümeçi. Spas. Peki mesela eğer türlü şuna Yaşar Kemal buna Kürden wî mintiqî em dizanî kurmancı haber dedin. Aliye dinê de Aliye Baveriye de Kürd elevî ne yazı Kürd rêya her. Rehek. Folklorê de cidî de kujan tiştan. Çi Naha mam tedixwast bayna pêşî berke batana naskirin. naha kurmancên yên ku derdora çiyayên bîn bova de dijîn bi rastî jî xwediyê çandekî gelekî dewlemend in. Erê. Ji ber ku wana ne tenê cihekî hatine, wana cihên bi cuda cuda koçî bîn bova kirine. Em sêr dikin bi cuda cuda eşretine. Belkî di nav da de hep eşretên cuda û bi sedan qabileyên cuda ji bajarê Dêrsimê, ji Erzincanê, ji Sîwasê, ji Adıyamanê, ji Meletyeyê, ji belkî ji cihên dinê de hatine koçî mereşê kirine. û wedekî de tenê ne devokî tê axiftin. Ewek mînak devoka Alxwasiyan, Sînemaliyan, Qurmeşan, Qoşkiriyan, Şadiyan piraniyê hevdû nekirin. Belkî yê Şadiyan Qoşkiriyan zedetir nêzî hevin. Lebelê Qurmanciya Sinebiliyan wekî Qurmanciyê Adıyaman û Meletye ne. Qurmanciyê Qoşkirî Şadiyan wekî yê Erzincanê ye. Di nav berê wane de ferq jî pire di çandan de jî ferqtî hene, kulturê de jî heye, hilê ziman de jî heye. Yek jî tenê ne qurmanc hene, du sê gundên zaza jî hene, di milkî jî hene. Evna piştî şêre Dêrsimê, tertileyê Dêrsimê koçî navçeyê Sarzê înce mexara derdora wê büyük örtülü söbeçmen wan gundana da şûn bine mamoste. Naha kultura wana, çanda wana her çuxasî cuda bibin zî êdî bi nêzî sed du sed sal wana bi hev re dijîn êdî nêzî hev dibin. Çandê wana jî nêzî hev dibin. Mesela wederkî de çandekî pir baş heye dibêjin mehê mezalan. Belkî we bîstiye, belkî we derdora we de jî heye. Mehê mezalan we de heye mamoste. Muhakkak mesela gerekli mühime yani tıbbı peyve paşa ezî aldık hemen. Mesela mehe mezalan de heleme de çıtan dikin, heleme de vetre dikin. Ser dikin çend guntene mesela bu bejin çel guntene o heger her gunde da di nave vî salê de daviyê salekî de heger yekê miriye dibêjin gunde Qerekilis işte gulan yekê da yek gulanê da gunde goynîgê diva gulanê da gunde Keklo golixê xizmalê sê gulanê da her gundekî da rojek didin wana û dibêjin vê rojê gundê we de çend kes miriye daviyê salekî da ev rojê mezelên wana ne. Mesela bêjin gunde Qerekilisê de çar kes çûye ser dîlovanê xwe can daye ve demê gunde Qerekilisê de çar malbet berhev dibin û xwarin marin cenaze meresimê çêdikin û derderê wê de derdora wê de çend gund hene wî ro tên gunde Qerekilisê. Royê dinê gişterin gunde Goynîgê, royê dinê gişterin gunde Keklûgilê ev çi dike? Di nav Kurdan da yekitiyê wana xurtur dike û insanan mirovan bi hev re naskirin dide û kultura çanda Kurdan bi jindayî devam kirin dide. Heta îronî jî ev çand nav Kurdên Bînboxa de ye. Disa Şîn. Mesela Şîn Kurdên rê heq de bi gelekî cihekî xwedî giring e. Em sêr dikin Şînê qoşkiriyan bi gelemperî jinên qoşkirî bi Şînê de
geleki peşçüne dısa dınav Slemeni, Alhazan, Kurmeşan, Şadyan dajı şin ciyeki geleki mezinde giri. Yani emserdikin ve der ki xwediyek çandek, xwediyek kulturek gelek mezine. Mesela Hugo Grote nivîskarek ji Almaniyê destpêkê 1900 da tê wan doran û wana wek Qizilbaş dide naskirin çend fotoğraf ji dikişînî çend gundan ji dîgerî û derheqê Kurdên Qizilbaşê de jî berfireh agahî jî dide dibe ku van doran ki yên ku Qizilbaşın giş Kurdin û giş Kurmancı daaxivin. Zimanê wana heta salên 1970 Tirkî pir tune. Lê piştî wana êdî diçin metropolan yan jî diçin diasporayê Ewropayê êdî Tirkî û Tirkbûn dikeve nav gundên wana. Yaşar Kemal evana giş dikan dizanî. Tên vadare şeş mehe ji dibînî ku wana giş Kurdin, Kurmancı doaxivin ya jî Jazakî doaxivin tu çima ser Kurditiye, Kurmançtiye vana tiştekî nenivîsînî. Ev problemê wî ye. Heger min bu yana min ser Kurditiya vana, Elevîtiye vana, çanda vana mesela heger bikarna ser şînê vana, ser kulturê xwakirnê vana, adetên vana bîniv savundinana belkî jî İnce Mehmet ji niha Türkiye'de devlementir bu yana. Lebeli fikri koya tiştek mi karabejini? Aliye folklor da mesela vekta belki folklor bu karbayına vekta seydikti varan mesela civate grededin civo cemi hem de bence yani civat gredayın tegotun civat yani ceme civat da yani bir tane ibadet naykırın problemi civate ten halkırın servi millet sekini sohbet tarih ediskini ve ki hızlı eğitim yani Zıvistan'da bu eftek yeksey daha ser her tişti vekti bu yekeki lehevde süketine yani xeyidine de ben hem süketine de ben süketine wan lehevtinin mesele problemi veketten vekirin yekizi hafıza ki peyda dikin berdevami hafızayı bivirreyi naha yani demaku civat hebu cem hebu Kurt mesele û pirsgirêkê xwe di navberê xwe de çareser dikirin. Yani giredeyê wana ji devletê tune bû. Li dema ku êdî gunda genç û millet nema cem êdî bilav bû civat nema di navbera Kurdan da yekîtî jî nema xizmî dujmintiyê zêde bû ji ber ku berê heger navbera du malbatan da malan da pirsgirêkek hebû dujmintê hebû yani dikariya pirekî ocakzadeyekî dahat û vana lehev têniya. Lê piştekî êdî ocaktî pîrtî ji holê rabû civat û cem êdî nehate girtin ve demê di navberê Kurdan da şêr zî zêde bû yekîtî zî di navberê Kurdan da rabû. Ji ber vê yekî civat cem û pîr kulturê çandeme de ciyekî gelekî meze digirî me Musa. Eri ez di kitabı ki geriyam na nikanim bibînim gavekî dine henekî çend tiştan dikanim dereqî wî da bibêjim. Tabii eğer ev qalawan tiştanan bikin hem li hember ön yargıyek li hember Kurdên Elevî heye ev kemtir dikir hem zî naskirina Kurdan folklor wan kültür wan ji ber ki li hember wan ön yargıyekî fikrekî nav Tirkan da zêdene ev kemtir bu. Mesela li Türkiye'de mesela herî giring, herî mühim aliye demokrasiye de mesela Kürde piştevîzî mesela Elevîtiyetê yani vekta ban mesela hal nebûn çareser nebûn civakê de aştî ne mümküne ji ber wî gerek nivîskarekê veke nivîskarekê ji bo
peşveruye gerek jibo çareseriye varan fıkran beyan bike tiştan bibêjî zedetir eger yekê Kurd bî zedetir mesuliyet dikevî ser milê wî merov dikarî yani tiştê popüler falan binivîsînî ji wî meşhur bibîn lê vazifeyekî mesuliyeteke sosyal civakî ziyeye. Teqala şînê kirin ha wexta bame yek dimirî ji ber ke gora baveriya me yazê baveriya kemnakî vekê İranî da heye sê rojan yek rû vekê terk nake wî miriye terk nake ji ber ke ji ber wî xwarinê didin eger duruma yekî xirab bî berê kesan beran doanîn pez doanîn rûn doanîn ji ber ku alîkariyê wî bikin tabii ve demê komünikasyon kemtî bû ji ber wî gundê nêzik yan zî yekekî dostaniyê bi wî malê bahene gundê dûr falan ew dihatin xwarin dixwarin dua dikirin ji Qur'anê zihindik tiştan dixwandin lê ya herî mühim li vekê da şînê da rola mezin rola jinan e jin kilamê şînê dibêjin her gundê li her gundê muhakkak vekekî yekê vekê şair wexta bi yek carî şîran li heftînî jinê wer hebûn aniha zî navkurmancan da hene ew li wirê kilamê şînê navkî wê dinê heye min bir kiriye tabî ew dibêjin jin digirên mêr zêde tiştekî nakin yani mêr zêdetir pasîfin jin rolekî sentral dibînin zaten çil disan heye çil mesela çil çîroka çil tiştekî din heye lê dervayî wê navbêna yeme mesela gundê Tirkan da em piştê salekî em dibêjin meha mezalan zêdetir haziran bû ji ber ku hînê dest Gulan haziran hînê weksî dest pê nekiriye ekin ev tiştanan zî dest pê nekiriye bame bilindtir e wê demê mezel çêdikirin wexta mezel çêdikirin disan li wirê xwarinê didin millet veke şîn disan şîn jin bi saatan bi kurmancî wan veke xedixwînin şair bi rastî ji wekî şairê mezin dizanî em vanara dikarin bêjin şînbêj mamoste heger gundê da heger yekî bimirî millet digotin here jinevî ban jinevî ke ew gelekî xweş şîn dixwînî û beriyê şîn xwandinê jî jin hevra digotin avê pir vexekî bile esirê çavê te vere pir bigire belki dengete mekevî dengete mekevî pir bigire bile esir vere ji çavên te pir av jî vedixwarin yani zaroktêmî da tê birê min û vana kincên bi tamamî reş xwe dikirin kincên reş hev teşin top ser mezelê dibûn û şîn dixwandin û xwediyê mirinên jî işte keçên wî yan ji jinên wî ya ji bavên wî axrebên wî derdirêwê kî hebûn evna jî xwe re digiriyan heger yekî çixwas şîn bigotana evna ew qas pir digiriyan ji ber vê yekî zî şînbêjên ku gelekî xweş helbest dibêjin ban wana dikirin bi taybetê yek yani çend jin tên navanda yek jinik rola serekeye hem destmanekî baş e hem zî dengê wî xweş e yani xweş dide girandin hem vusevrenî yani ji ber ku heger tu yên ku wan doran da dimînin nikay girandin bide ve demê tu ne şînbêjek başî mamoste vazifa mesela vexta Ziya Beg miribû tê bîra min li wî mintiqê li Maciran İmranlı mesela sedî zêdetir gundê Kurmancan heye arzê hebû dengê wî xweş bû wî hat kilam stran ninezê ve şîn kilamê şînê digotin navê wî zî min birkiriye
وەکە te got wexta yekê baş bî dengê wî em xaşe helbestê wî xaşe ev werdike giştî wî civatê bi girî dexînî Eri. zêdetir bi girî xis ev baştir En başları yani bu sayı aynen. yani sebeba wî çi ye yani çi fayda wî ye bi girî xistinê heye Ya naha ez nikarim bu zanım lebele tahmin dikim ku yani çıkas bir gire to evkası hez dike mamoste. yani alîkê da hem nîşan Eri. dibe Eri. dibêjî mesela falan kesê hatibû serweka bavê xe ya çavê wî da histerik bile nehat yani Şerm bu. ev tişkî şerm e ev tevî mane Şermeki mezun bu. Eri. Tu hez neke. derneketiye lê alîkî dinê da ez dibêjim va sosyal behevra şînkirin rolekî wî yê dinê heye va weke terapî jana wî siviktir dike jana malbatê deredora wî jana mirinê siviktir dike weke terapî dibî merov sivik dibî yani Girandın her tim bu sayı. Euroji bu sayı mamoste. Jibo jinan bir gelen peri. Heger jin bir kevin psikoloji xirep belki ji carcaran be sebep digirin o rahat dikin. Demek ki bereji bir giriye va dikariyan vusajı o rahat bikin mamoste. erê ew rastî girî tişkî baş e yê xirab yani carcara min xasî ez bigirêm ez nikarim bigirêm me problem yani ji ber ke em wek bûnê çi em ez tabî li gund nemam li Ankarê mezûn bûm belkî zî em wekî mêr hatine terbiye kirin mêr gerek megire Lebeli eşjiter vus tişteknek denkim bi gelemperi dınav eşire koş kiriyanda şimbejin merje bun. Pır ne bun? De eşiren şadiyan yanjı sinebilyanda tu ne bu? Le dınav bera koş kiriyanda şimbejin merje bu. Yekşi ez tişteki dine duhazım bebejim. Naha dema yeki mri nizam eşire koş kiriyanda o heyetunu eşire şadiyanda seroş meduçu servi miriye agır ar ve dixist. Ve de ji hebu me moste. Ba mezî ew tiştana ne bu rast e Yani ev ji herhalde tahmin dikim ji zerduştiye yan ji tiştek usadate. yani ana digotum bila ruhê wekî cenavara nizam çiyan def bikin ji ber wî ar vedixistin ne mümkün e tişkî zêdetir kevnare bî adetekî kevnare bî mümkün e ji ber ki agir sembola paktiyê ye Pak dikin rast e. erê agir ji ber wî tişkî mühim e tişkî pîroz e yek ji wan yazatan carcaran hatiye naskirin mühim e agir Tabii agır mesela beri bi aveva ne dahat vesandın. Yani ji mesela heger yeki cihebe be ji male cihebe yani here maleki din male keme da agır ar deniyan diyan male nü. Yekemcar here yani agır vi male da vek tişteki piroz bu yani male teni u peşte agır ve dexini ve derki de ruhe pakiştiki. Herê Yani tiştek kodi malde hebi o ana deftiki. Herê niha agir rastî gelek mühim e zaten navê aile ocak mesela min wek kir lêkolî kir ocak kelimekî kurmancî İranî ne kelimekî Tirkiye werxuya ya piştê hezar pênc sedî navê Kurdan da kelime ocak bela berê wê di mintika İranê navê aile dutak e du yani du tu dizanî çi ye du dumandır duman e dutak aile yani ki agir şevt ya lüvere du de derdikebî lüvere aile ye vekas ev diye ji ber wî wexta bûk diçe malkî nû bi xêra yek agir dibe yani berdewamiya aile ev simbola wî ye aile berdevam dike. Yekşi tiştek bu sehiye mesela heger malda ciheki ocak hebu vera dibêjin xwanî
Mal ne evet, bejin. Mesela evet, haniye male. Heger evet, ve derki de ar. Ocak hebi ve derki de hani de bejin. Ve dere evet. haniye yani. Yani xaniye malê bi avakî zaten wek dat çêkirin. Tu dizanî li jor qibla xênî hebû. Ji wirê Baca ere. tîrêjê rojê diavêti hundir, tîrêj dibêjinê. Hı. Ji wî re kinik hebû, ji wî re qibla xênî digotin. Ji ber tav Hmm. qiblê ye, tav pîroz e. Hmm. Tu dizanî Hmm. qibla xênî. Evet. Weke dinê ew qula kunakê ava dibû heft qat. Yani Hmm. wek ezman Hmm. dihate Heft renk. vekirin. Ji ber wî malê xweş kiriyan yeme camî nizam cem ev zîtin nebû ji ber ke her xanî dikarî bibî li wî gundê dikarî bibî ciyê civatê ver Bu dihate. gelemperi haniyen mezin ji bo civatê dihate Erê hilbijartin. Ne erê olsa olması. tabii yekî zî ba me zêdetir bi xadê ba alaqat wekê şexsan tişkî şexsî ye navbêna te û xadê da ye. Ukade daye. Ere kes di navbere we de tunu. Yê her malê zî bi şexsî alaqakî wî yê taybet heye bi xadê ba. Bi wî avayî malê da rastî xênî rolekî gelek mühim dibînî yekî zî qatik her tişt birê kom dibû ekonomiya wî malê girêdayê odê nine girêdayê xênî ye ji ber ku toraq rûn her tişt birê berar heye. Ere. Ocakê re yeme berar dibên bawê zî muhaqa berar e. Ere. Berar e. Yani em naha dikarim bejin o xanî wekî mutfax em kurmancı dikarim bikarenîn. Ne olsa olması. Ha Harun hevalki min evar baş gotiye jinek şîne dixunin bi kurmancî şare te gotin rastî gerek spas kek Harun min ne dizaniye evîn çişe ji min re bas kiribû te anî bîra me spas. Zor E, spas. Spas. Ya li berer te bîra min tabii wexta ardıma êvaran yani arkama mere dikarî bitirsî ji ber ke ar belkî gur dibî belkî dikanî wekê malê zî bişewtîn digotin xewda kirin Ere. yani söndürmeyin. Evet. Ar bila bisekinî wî xewda mekin xewdakirina agir güne verdigotin. Mesela em naha ji ne bejine mesela vek agre söndür yani ve sandın ne karanin te gotun xevdeke. Ji ber ku agre ve sandın agre tavakirin ev jî guneye. Em tenê navber didine agre. Agir xevdeke. Mesela heger lambe jî dema ku tu dibêjî lambe bigir em lambe bigir nebêjine. Kapat nebêjine. Çi dibêjine? Lambe xevdeke. Ya jî vesine. Vesandın çiye? Ev jî ves navber dayine yani. Ji ber ku ev tiştekî kutsal e kurmanç yên ku rê hekin naxwazin agirê bigirin û tamamî ji holê rakin. Ev dixwazin tenê navber bidin. Xev dekin yani. Em ê disa rakinê. Erê. Rast e yani epey me çend kelime be kurmancıya me da yani xewdakirin yek mesela kelime. Evvelta Ere. Türk zamanı Türkiye dizani devra Cumhuriyet yan derevi pir zayıf bu. Baran çıkırın çundu gundan mıntıkan geriyan kelime giştek anim bayapet Ere. konkirin pir caranziye mesela kelime nav kurmanca elevi da konkirne girtine birine gotine va kelime yana Türkiye esevi Türkinin Helbestên me, kilamên me, pêvên me, çîrokên me giş berhev kirine wekî malzemeyên Tirkan çap kirine nîşan dide mamoste. Tişt rastîk mezin ev jî. Lê wexta em li pratika Kurdan dinêrîne mesela Kurd pir caran dibêjin zimanê me têr nake. Yek sebeb ziman nehatiye Karani. karanîn. Aliyê dinê da ziman nehatiye berhevkirin. Ji ber kî kurmancê mintiqê yekek bi kurmancî zûtir dest bi nivîsandinê kirine gotin ev temam bak kurmanciya me ye. Pir caran nav kurmanciya wan da kurmanciya
kelimeyi kurmancının nejo Arabi ziyatiye girtin hebizi vana vek kurmancı vekirne jiber bir interesen nişan nedane mesela ez naha vekta ser kurmancıya yeni kurmancıya mı kurmancıya koş kiriyeye zede şive onunla farkı çenebiye navbena kurmancıya sinemenliye da mesela kurmancıya Maraş'ı yeme da epey farkı yani de bejin ev kurmancı ki vacoli ki dendik nizam bave mesela em dibêjin mast evna dibêjin most em dibêjin na evna dibêjin no eri em eri dibêjin Elbistan evna Olbistan yani evna hinekî glorikî dikin eri lebelê vek dikin em lebelê disajî em dikarin bi rehatî hevde fehm bikin eri aliye telaffuz eda yani em mesela de fikir ne kurmancıya me jibo guhe me xaştırtı jibo herkesi kurmancıya bir baştırı ji ber ku devoka me vekiriye em piranî wek şivan çiyan da me mezin bûne dîroka me serçiyayî ye şivantiye ji ber vê ke yê ku çiyan da dimînin deveka wana piranî vekirine ji ber ku wana pir dikirin yek jî kemasiyek me wisa ji xwe kurmanciyê me gelekî dewlemend e û arxayîk e çima arxayîk e tesîra erebiyan heta davî 200 salê tesîr Arabiyê ser kurmanciyê me de tunu tesîrê Tirkiye jî tunu heta 100 sala daviyê divê heger em bu kolun kurmanciyê şadiyan yan jî xweş kiriyan kurmanciyekî gelekî arxayîk e û nêzîkî belkî jî kurmanciyê avestayî ye lê kurmanciyê me nehatiye wek helbest wek nivîsandin ser kurmanciyê me de pir pürtük jî tunu tiştek tunu mesela ser kurmancên şadiyê yekem pürtük ji aliyê soğanê ji ser kurmanciyê diyalektê Süleymaniyê jî dixebitî û yekem car 1970 yan ji 80 da ser kurmanciyê şadiyê 27 rûpel dinivîsînî û wê derkî de wekî ferhengokek biçûk li ser kurmanciyê şadiyê yên ku li Erzurumê Xurasanê dijin dide nasin beriyê wî em nizanin ser kurmanciyê xweşkî şadiyê de eserik hebî tun yani pürtükek jî tunu û helbestek jî desteme de tunu ev jî tê xuya kurun ki kurmanciyê me nehatiye nivîsandin bereda eri na şivayiye yani gavadine muhasbi tişte bibêjim yani ji bo herkesî zimaneke ew dipeyvî diyalektek ew dipeyvî qezî dike belkî ji bo dewlementire ev navî manê mesela ez bi diyalekta kurmanciya xweşkiriyê qezî dikim ev navî manekê kurmanciya min aliyê hevokan da ji kurmanciya Maraşiyan dewlementir pir caran nav kurmanciya Maraşiyan da nav kurmanciya Kurd Qeyseriyê da yekekê bi avakî dinê qezî dikin ez keliman dibînim nav kurmanciya me da tune pir caran ez dibînim ki pir tiş nav kurmanciya wan da dewlementir e me em zêdetir bi şivantiyê mijûlbinê ji ber wî nav kurmanciya me da hevokên kurmancî yan zî produktê navên serproduktê heywancitiyê zêdene ew zêdetir ber mümkün e bi wekî mijûlbûne bi yani tarımçı bu min bir kere büyü mijûlbûne bawan bi çandînî mijûlbûne bawan tişkidinê pêşattir bî wisa zaten ji xwe em gerek em nebêjinê em başinê em dizanine nizam çi falan tişkî wertine her yekî da dewlementî heye ev maharet ev ki mero biçî tiştekî batetine wan peyda bike bibînî qedir qîmet bide wî yek ev yeksî mesela em bi dimiliyan ba bi hevra jiyanê pir kelime dimilî ketine nav zimanê me zî em dibêjin dimilî zî Kurdin baş Kurdin wexta kelimeyê wan bikartînin mesela hatiye serê min hevalê min digot va kelima li Kurdî hatiye nizam çi dişin avî kelimeyekî Arabî kar anîn ji bo wan tişkî baştir bû halbuki gerek eger dimilî ketiye nav zimanê te tişkî baş e
em wî zêdetir bikine eger dixwazin zimanekî yekgirtî hebî. Ne wilo? Te pir rast got mesela niha vate, koma vate heye. Koma Evet, vate heger peyvekî nû çêbik bikin zimanê kurmanciyê de zazakî de tune koma vate bi gelemperî ser devoka zazakî de dixebitî, lehçeyê zazakî de dixebitî. Dibêjin heger em peyvek nû çêbikin berê em sêr dikin ev peyv hevremaniyê da, loriyê da, lekiyê da ya ji devokan dinên da soraniyê de hebe em wî peyv bikartînin. Heger tune be em wî demê heger peyvekî çêbikin em sêr dikin ka va peyv nêzîkê kurmanciyê yan nine. Heger peyv nêzîkê kurmancî bî wî kartînin. evet. Yani divê em êdî di zimanê de yekîtî çêkinin. Hele kurmanciyê me de pir peyvên zazakî ne mesela kin, stara bêjim çekir, sarı, çeker. Ev ne jî mesela. Yek jî em jî nebêjin kurmanciyê xwe de. Em zî. Mesela ez zî dem. Zaza jî zî bikartênin. Kurmanciyê deveka me de jî tune. Ji xwe em nebêjin min bi gelemperî em mi bikartênin. Ev jî tesîra zazakiyê kurmanciyê me de mamoste. Yani gavadini destpêkê de te wexta qezî kir yanî balamın kişand vekamın kişand te kelimekek bi kar anî te got qenderî. Qenderî çi ye? Kin yani yekî Nana dirêjnine kin. nana te got Kender. qenderî. Qenderî. He kender kadar. Kasi. Kasi ez duzanım. Kenderî ez duzanım. Erê. Yani qenderî Yani bildiğim kadar. ya Kadar. qenderî mesela ez vekekî bidim misal ki bidim dibêjin ya qenderê kurmancî bile nizanî. Qenderê xwarinê bile nizanî. Qenderê xizmetê nizanî. Bile onu yapmasını yani nizanî bile anlamda. Bitişte bile Evet. nizanî. Ya pır peyv heye em bikarnenin me jî birkiriye, ez jî min jî bixwe jî birkiriye. Dema asterim cem dêbavê min li Goksînê Mereşê dîmînin dema evina dipeyvên bi hevradan dikin ve demê û hemen têvirê min. Te Niha biraz em jî niha em ez li bajarê Marmarisê dibînim û li ser înternetê de em kurmancî dixwînin dinivîsin lêbelê bi gelemperî kurmanciyê standart kiriye. Servî dixebitin, servî dinivîsin, servî dendikin. Seba vî yekê zî em kurmanciyê xwe zî yê gundê xwe zî êdî bir va dikin mamoste. bir Dibe var. em erê peyvên xwe, gotinên xwe, çîrokên xwe tomar bikin û qayt bikin mamoste. Erê kelime ki yani pir kelime hebûn ba min hene kelime kom kirine na tiştî te bîra min mesela wexrê dibîne li ciyê dinê nan karanî wexrê bawêzî heye wexrê çi ye? Vexrê. Wî wextê mi yani? Na wexrê ya wexrê merkî wexrê Ha. Vexrê em ji divê axirê herê nêzike. em wexrê dibîne W ne karnênin axirê. Em ji axirê dibêjin. baş baş. Yani dema ku hevokan yek dike wî axirê bikartênî. Evet. Rast e. Vekî tabii ya caradine herhalde em sersekin ya bunu le ciyedini mesela yek vekta zevciya ev davet ben em davet vekta yeki daveti ki davet ki normal ele em virra davet nabene em buydu bene. Na derdorame da kes peyva davet jî nedizanî ne dizanî me jî bere nedizaniye me mezin bu kurmancı standart hükür paşo mezanî ki tişteki peyvekî wisa heye dinabe da davetunu me de bû heye mesela yenko terim bûye yekî serekê bûye jî berbû heye ama peyva davet li ceme de muxabir nekaranî. Eri zaten vekta te davet ku davet bir tişki normal yani bame. Davete mal dike. Nivani ki daveti ki xarne bir yukarında değil ev davet erle bu tişki sereke tişki mühimtire te vekta bu bikar nayni demek hani berbi özü bikar benim berbi jine
kıncanlı dikin peşengiye bu yedikin. Yani bir Türkiye o jivanra yenge dibêjin. Ev bir kurmancı berbune. Yani sereki buyun evine. Ev liderine pır mühimin helbijartın avazı herkes ne karibi bir berbuy. Seçar kes, peş Tabii. kes. Herkes Gram be. hem berbiye var rındık bir hem veke bizani yani Zengun edeb bir bizani mamoste. Yekşi zengun bir. edeb bir verin ne? Yekşi zengun bizim mamoste. Heger zengun bir zeren meran zede. Zerandı da hem yaxe zere zede edeb bizani ve demek kıymet avi malezi kıymet avi bir zede bir. Evet rast. Heval Aynı Musa'cığım. tabi heval ki val derhay kurmancı da tıştı gotiye dersim tekeş gotiye avşar juddu gotunan hebu dudani hati avakirin raste av şare ev gotiye tekiliyavi bir zamanı İrani tine kurmancı zamanı İraniye av o şar av zaten şar şırre zaten zazaki da şır kurmancı yeme da şır av vekta kanyan da te av şırdı ke verin mi? Evet. Aynı Musa kardakini. Jiber bir avşar Ceki bılın da var ya hem de bejin avşırdık ya. eri tedbeci avşirdi ke avşir yani şelale ye Ceki bılın da te yani. müzi pırskır bu yeki İrani jimra got ev şelale ye neyse belki dersim tişteki dizani jimera roj ki dibeci. اري وكدني تشتي المنطقة مثلا ماراشنا كرد Mamosta ماراشنا mesela Çandemeda kultura Çanda Gagande heye. Belki Pirkes Çanda Gagande nizani. Çanda Gagay emdibejin Mehe Gagan. Mehe Gagan bistudu diye berfamberi despedike hatta biste Ocak Çille yani devam dike o Gagant emveki Hristiyanan da Noel Baba heye. Em dikaru veki Noel Baba bidin naskirin Gagant yeksi cem Gagant da jine Gagant o yeksi çar penç tane zar didin do Gaganda Gagant heri eksis vek simbol bu karteniya o xadikir veki Noel Baba zivistane dinava gunda digeriye o şeker, rün, pere, nizam çi top hev dikir, ber hev dikirin. Wana digeriyen tişteki o seze hebun naha gagant, kultura gagant edi hatiye bir vakirin. Disa mesela çandaki o sehe bu heger yeki hortiye xoda, gençtiye xoda, camertiye xoda bimriya ser mezele vida yanji tabute vida heft renk kredidan. Ev heft renk yani tami heft tış dedi da dugotun va genç miriye xort miriye o jivi jiyane da heft taman da jikem maye. Ev ji çandaki kultureki gelek zengin bir. Naha em her çuhası dibeşin em elevineşi peyva eleviti durokavi pır nezede ne pır kevne. Digeşi hatta sedu 5 sal. Sedu 5 sal beri peyva eleviti kar ne dihati. Dugotun Kızılbaş. Ev peyva Kızılbaş si dirokavi digeşi 5 saat 6 saat beri pişti Sefeviyan Şii İslamiyan ev peyv hat karandın bu karani. Ama birasti em dikarın bejin em ne Kızılbaş ne ji Elevi em gerek reye hak peyva reye hak bikarani em dikarın bejin kurmancen yenk derdora bin boğa diminin evna ji gişt reye hakkın disa buyen vana buyen gunden kurmancan dazi geleki denktar bu navdar bu gund mesela buy seroş bu gelen peri roje iniye despe dikir hatta bazarı berdevam dikir seroş buydu bu mesela evci çandekime geleki zengune o millet qis
ulav mer û jin bi hev re goran digeriyan, dilan digeriyan. Gotilên min wisa nema Mostecan. ere gerek spas ve tabii ez dikarim ki zede bikim. Mesela Evet. gaganê rastî tişkî kem ne nav Hristiyanan da gagan vekin nû tê pîrozkirin. Evet. Tarîxa wî kem ne digeşî Urmiye dora Urmiye kelefto mağara ra bi kurmancî çi digotin kelefto mağara heye li wirê Mîtra tê dunê Ne, yani Mitra. er Evet. Romayîkê dikevî hundir dikevî mixarê da Mîtra derdikevî ortê ji ber Jiha İsmail Beşikçisi rehekti gredide mihrara. yani İsmail Yeşilçi tabii derhakê Kemalizmê de pir tişt nivîsandiye vî meselê de kurbiye lê ez ne bawerim meselê dînê de weqes kurbiye Rast. Mîtra zaten va çîroka Mîtra derbas Xristiyantiyê dibî rojak wek İsa ji dayîka xwe dibî çend kesên magiyê ji wî mintiqa Urmiyê histerîkekî takip dikin ew ê disan yekê wekî Mîtra bê dunê ji ber ke wekî çîrokekî wer heye bawan wî takip dikin tên Bethlehemê bi rastî zî disan xadekê ya zî layê xadê disan li mağarekê tê dunê va çîroka ev wer pîroz dikin lê ev çîroka me tê girêdayî Mîtra wî weka kem ne ev wî wextê da pîroz dikin ev wexta hem zî wextê guhertin dikevî weka zivistanê yani çi dibêjin zivistan destpêka zivistanê ye wê demê wek dibî wî guhertinê zî nîşan dide lê tabii Tirk van tiştana bi kar nayînin navtirkan da tişkî wiha tune lê eger em xadiyê wê tiştine gerek Kurdan kemtir Kurdên meyeke va tiştê hena pîroz dikirin wexta Noelê pîroz dikin va tişta zî bayînina bîra xwe bi nav bikirina pîroz bikirina ke va kültûra berdewam bike. Tabii mesela Mitraîzmê da bi tenê vanine tu dizanî Newroz girêdayê heftemal e heftemal Heftemalê büçük, heftemalê küçük, çerşembeyê sor. heftemala qicik ji Evet. Newrozê zî kemtir e zaten devra Sasaniyan da du tane Newroz tên wekkirin pîroz kirin bamez heftemala mezin heftemala qicik heye werxuya ye navtê guhertin dibî Newroz ew zî girêdayî wî baveriyê ye disan gerek Mitraîzmê da gerek wekê da heft hejmarekî pirê mühim e Evet. kem da yani heft pir Heft renk, heft kat, heft renk. Peyvên gelek giring e. Yek şî te gotin ki di sed sala yêzdên da Hevraman, Urmiye, Hevraman wî ji derê da pir kes koçî Dersîmê, Erzinganê wan doran dike. Nizam rastiyê wî jî heye tu mamoste. ji ber ke Zazakî nêzîkî zimanê hevremaniyê zimanê yani zimanê çi bû wî çi digotin wê demê devra Elî Sultan Sahak weka sêzde çarde asir çi bû navê wî Sed sal. Evet. se salê da wê demê zimanê herî pêşketî weka devoka wan e yan zî diyalekta wan e kurmancî paşê zêdetir wek dibî pêşva dikevî yan zî wek dibî zimanekî sereke lê wê demê pir beşê ji wan yan zî çend beş ji wan bar dikin nav Kurdê Yezîdî zî gelek ev zimanê hene tê karanîn dimilîz ji wan mintixanan hatiye werxuye zaten kültûra wan bi wê avakî berdewam dike yekî zî aliyê bi tenê aliyê zimîn da nine
aliye itiqat edazî bi wî mintiqe ba alaka devam kiriye veka itiqata Elî Hakan heta Sêvazê, Dêrsimê, mintiqa ve Urfa, Diyarbakır wan demaran gerek mühim biye vekî îro nebiye mesela li wan deran berdevam kiriye. Hatta Mardin ciyekê mesela pir kesên Serokê Elî Hakan cîbûne mesela Mardin'e Hacı Bektaş Atiye Mardin'e li virê maye yan zî Tiştên pir enteresan. Adıyaman'ê îro tabii pir tişt hatiye guhertin lê em vexta diçine tarixa kevnere neziktir Kurd nêzîkî hevdê dibin ve demê ferqiyeta wan kemtir dibî. Ferqiya zêdetir piştê Selçukluyan. Ji ber ku wan dîn ev tiştanan bi kar anîne Selçuklu, Davî Osmanlı van tiştanan bi kar tînî ji ber ku parçe bike yekî zî bikarî îdare bike Loma verkiriye ya. Loma jî pey vekî balkêşe mamoste. Peki balkeşe. Rastı. Belki de Maraş'e mesela serkurmancı keseki dixebitin em dizanın elle bir mıntıka bin boğa Mehmet Bayrak ser tarih, folklor, nizam kültür pır beremevi hene le kesekin be ser zamanı kurmancıya bir mıntıka dixebitin ki heye Mamoste yên ku ser Kurdên bin boğa de dixebitin heye li belê yên ku ser Kurmancî bin boğa de dixebitin mixabin heta îro nî qesî ez dizanim tune mamoste. De mesela Ahmet Güven heye ser Kurmanciyên bin boğa dixebitiye. Aziz Atlı heye ji zanîngehê Dêrsimê ev ser Kurmanciyên dixebite û yên din jî yên ku ser Kurmanciya wê derê dixebitin bi rastî yên ku ser dixemilin tunu. Tabii via da tişki tesir ki o ya ki Ahmet Güven hevalê min li vir ez nas dikim bixe komela Kırkısraxan da veke serokê wêrê ye ev hinek tiştan dinivîsînê li van mintiqanan ji ber nav Kurdê Elevî da zêdetir hêzên Tirk çepên Tirk zêde bûbûn wan qîmet nedidan wan qîmet didan veka Çinî sınıf mücadelesi ve tekoşina ji ber vî kültür ji bo wan mühim nebû de ji bo yekê Kurd li ku derekî bila bibî berdewamkirina kültür avîzî gerekî mühim bû ve nîşan dide em çitan asîmle edibine yani alîke de em dixwazin tiştê baş bikinê lê ev dibî hacetê tiştê xirab îro nav komela cemeviyê de navan da problem hebû hinek tişt hatin yekî ji min re tiştek nivîsandî bû işte digot van hêzên çep li wirê esas li Dêrsimê her yek bu alîgirê ezbetekî Yani gişbûn fraksiyonek cuda gişbûn fraksiyon rastî me ser dike ji li şuna millet wênin ba hevdi navbêna wan zêdetir germ bikin yekîtiyê çê bikin ser dike vanan bûne sebebê belabûyînê yek ev yedim devletê mesela li gundikî mektep çêdikir lê van hêzanan bi tenê li gundikî nine li her malê mektebê çêkirin bi tirkî ketin her malê tespitlik pir rast mamoste. Mesuliyetki vani pir mezin heye yekî zî mesela wî digot ya vanan li hember işte Seyda nizam tişmiştan dibêjin rastî ev yani mere carê struktûra civatîkî xirab kir tişkî nû wenîşûnê tekir tişkî nû nanîşûnê ve demê tu dikarî ji holê radike dikuşî holê radike çekirin mesela rakirin daviyê ji bo sunîtiyê meydan vala bû ji ber ku alternatîfa wî nema esas
Mero vekta guhartinan çê dike tu xirab dibînî ve deme dibêjî va ji bav derbazı lûk dibî li şinavî em viya biguherîne. Yani reform Yani pir caran ji şoreşê baştir e. Ez wî dixwazim. Gerek heger giran giran. misal heger wan salan da 1970 da tekoşnik kurmancı derdora Maraş'ı da destpêkirine naha îro xelkê wira bi gelekî cuda dijiya mamoste. Evet. Yani Tekin Boy Bey'e gotiye uğrasız Mılla Hüseyin Sefiki'dir. Sefiki Eriya Sefiki bame henen nezike He, me evzi Safikiyan dibeko. Sefiki Yani zor spas ji bo tekin bu bir. jimene vekidine Tekin Boy Bey li cikidine gotiye em nizanne ve demel kud çi goyeriye jiberki vaneki bardikin hezarı heyse de pence wan durantin min gavadini kalkır disan ve deme vurguni kidine yerlember aşira eşira koş kiriye ya disan gavadini mi kalkır vurguni kim gerek mezeneye noma per kes vektikin bardikin yani vurguniya Türkan lehember kurmancan bir cumhuriyete despene kiriye van kesekin Osmanlıcına yalnız Nü Osmanlıcına jivaran heneksi Seroke Kurdanın evver nişandıdın ve eziyata Kurdan beteni ve daviye dest bekiriye ve vernine tarihi da van tiştanan beriz hebine lember hoş kiriyan lember aşırı edine bisalan devleti sosyal mühendislik kiriye eriş biriye servan kuştiye zulüm kiriye vatışkinin nününe tradisyonike le be cumhuriyet avanan zedetir konsantre. Mamusta mesela çurakek mir fevzi tere bibejin. Evet. Naha dema Atatürk'e da tuji dizani Hatay Gredeye Suriye bu. Evet. Ve deme gündeme da naha veki Elçioğlu temnaskırın. Jimalbat Elçioğlu da Atatürk hastiye gotiya ve deme navivanar Elçioğlu ne beşin tabi. Paşa üçteki elçi dibi vanar Elçioğlu edi dibejin. Ve der ki Hatay'ı Koca Ağa hebiye. Koca Bek. Evet. Wana terincem Koca Bek'i o dibejin gerek to Alikari Atatürk'e beki o referandume de reyha bide hele Türkan. O Koca Ağacı hastiye bana kabul dike o reyha hele Türkan'da bir karteni Koca Ağacı ve der ki Hatay'da meriyek geleki mezun bir o derderuha geleki berfreh bir gotnevi daha tiye bir histin yani. Tesiri gotnevi hebne le tişteki geleki trajikomikeye fazla sal beri devpenç devşes sal beri Atatürk lave elçi oğlayan te gotun ki dukuşi. Jiber ki lave elçi oğlayan Mir Fevzi dikevi tekojina wan itaat terekçeyan hey yamamoste. O paşe tere le Elazığ baver Elazığ dukuni u dibe mamoste dest pe ser kurmancıya dike u duhazik kurmancı Kürtkek benivsi. Disalan 27 da leberi ve demi eke bu niviskare çalıkuş ki bu mamoste nav bir kır. Yaşar Nuri Gültekin bu. Nuri Gültekin bu çu. Eve demi sereke Milli Eğitim Bakanı ya sereköveye üyev jikare derdixini o ev paşa naxoş dike ve ev Mir Fevzi te Ankara'ya taraf naxoşxane te gotin ki ji Ali Atatürk'e ev lavuk te kuştun. Ji belki ser kurmancıya dixebiti. Naha ne tane pişti 1970 bere 1970 da ji tesiri Kemalistan geleki dınav kurdan da yarayık mezun verdik ama olsa. Evet, rastı.
em nan vekta me saat niv derbaz bû tabii nav Kurdê Maraşê de ke Karûnzî baz kiriye mazûn dogan ser kurmanciya Maraşê dinivîsînî mintika me Dursun Evren Evin Çiçek Dursun Evren roman zî nivîsandiye veke dinê heta vê daviyê veke da bû sayfa gazete duvar redaksiyona wî yan zê veka wî da bû min nav bîrkirina bibore wî zî bi kurmancî nivîsandiye çend kes nivîskarê bi kurmancî tabii gerek Yên ku ji Kurdên Bînboğa da yani derdora Bînboğa da derketine tune yên ku Kurdî dinivîsin yani serkurmancên serkurmancî Bînboğa da dinivîsin tune mesela evin çiçek buha ji xweş kiriye ye ji Sîwasê ye ev zî serkurmancî dixebitê ez bi rêzdar wî jî dişopînim. Yek jî Mazlum Doğan gotin Mazlum Doğaner'e, Mazlum Doğaner. Ez baverim ev jî li ser Elbistanê ye. Erim navê vekî bîrkir. Neyse, nayê bîra min bibore bila. Wexta me xilas bû vekî yekî hevalekî Dêrsimê heval torna cengî ji min re şîrekî Sebahattin alî nivîsandibû dereqê qatiyama yan zî piştê qatiyama Qoç kiriye viya dinivîsînê. Ez dîsa binivîsim ji ber ku va tiştiyana anahazî ez ê bixwînim derbazê bî min vergerandiye yan zî min wî vergerandibû min ziyane tiş rast kirin bi kurmancî veke dinê yawiya bi zazakî zêye ez bi kurmancî nebû wî bixwînim davî em ê programa xwe xilas bikinê li berê wî gotinekî te davî heye em hîn me xilas nekin. Mamosta zor spas ji bo davetkirina programê. Programekî gelekî kevxweş bû. Ez spasiyê xwe ji te re pêşkêş dikim. Ez kevxweş bûm, ez gelekî memnûn bûm. Yani hebûna te, kena te li vira min jî wek dike. Çi dibêjî ez jî rehet dibî ez xwe zêdetir rehet hîs dikim. Nûçeyên ji welatê yên ku welatên dayîka xwe terk nakin ma çemên şelo zelal bûne ew xwîna di nihalan da di herîkiya sekinî ye hatiye gehîştina armancên mezin hîn jî yên ku ji heq re îbadet dikin tên dardakirin kesên şaxweban mebûs tên helbijartin heye destgundî da hewcar bûne zîndegayên jar ger giştiyan bi gotana enel hek ji teresê mezin re dihatı perestin hîn jî îsmet neketiye girtîgehê serê kel elî hatiye lêxistin wexta teresê mezin vedixar bi İskenderê mezin jî tinaz dikir parçe bîye her bi perdê yani weka davî qala enel hek dike ji belkî Kurdên Qoç kiriye ve demê enel hek yan zî elî hek teresê mezin zaten kiye em dizanê dereqê Mustafa Kemal da wî tiştê dibê piştê wî weke dinê dibêjî yani İsmet weke biye koley wî weke girtiyê wî ye kel alî mesulkî mezine kesê tişkî ji wî nepirsiye lê wexta Mustafa Kemal berdixe xewekî İskender dibînî li rastî perde rastiyê parçe nake rastî disan rastî ye Sebahattin Alî piştê wî tê îhbar kirin ev tê girtin dişînin Sinopê paşê em dizanînê veka wî netîca wî ev tê kuştin mixabin rastî esas du kilamê me zêbû me bîr kirin yek me nav da di ortê da bigotana navîn da me pirs bikin niha niza wexta me heye ji bo du kilama yan tin ne ez ji we xatir dixwazim kek ûr gelekî spas temaşevanan razê ez ez ji we xatir dixwazim yewara bixêr bimînî bi xweşiyê de silavê xwe pêşkêş dikim biborin ez nekvaniyam sergîşt şîrovan yan zê pirsan bisekinim disan bimînim xêrê xweşiyê baş em dikarinê kilama daviyê ya serxweşkiriyê gudarê bikine spas kek ûr di bisekine em çend deqan sohbet bikine daviyê
başladı harman, sesi gitti şarka karman. Koç gibi başladı harman, sesi gitti şarka karman. İki ordu asker geldi, dayanamadı bu darba. Her edin o yeman yeman, ciyandır tu berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermane hemu derdan. Her edin o yeman yeman, ciyandır tu berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermane hemu derdan. İkrar verenler elmaya, Zülfikar'ın Murteza'ya. İkrar verenler elmaya, Zülfikar'ın Murteza'ya. Yerden teller çektiler, duymayız eşkıyaya. Her edin o yeman yeman, ciyandır tu berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermane hemu derdan. Her edin o yeman yeman, ciyandır tu berfe duman. Merabişin şah-ı merdan, ev dermane hemu derdan.